Gelê cemaetê sıkıntî ya me ya vî memleketî û bîd'eke mezin ew e wextê mirî dikeve erdê piştî wî mirî em dibêjin hefta mirî sersala mirî şîva mirî. Gelo ev tiştê hene di vî dînî de hene han nînetin. Xwedê û pêxember derheqê vê de tiştê gotiye me. Wextê cenaze hewa bikeve erdê hînê çi bikî? Hînê pişt miriyê xwe de pişt deybabê xwe de çi xêro bikî hîn çi nakî? Xwedê û pêxember çi gotibit lazim e em wê pêk bînîne. Vêca ev tiştên min gotî koca eceba em vekînê Xwedê û pêxember derheqê vê de tiştê gotiye? Ne Xwedê ne hefta mirî, ne şîva mirî, ne sersala mirî, ne Qur'anê de, ne hedîsê pêxember aleyhissalatu vesselam de hîn peyda nakîne nînetin. İnsanê re bibêjitin wala seyda piştî miriyê xwe ez ê rabim hefta wî bidim. Kêr nayêtin. Ji xwe ew kesê hêne mirî peregê dane milgê han wasiyet bike bêje zarokê xwe. Wextê ez mirim hefta min bidin ha şîva min a miriya bidin ev e vî heramî kir jê îcar qebîl nabidin. Heger wî gote bidin. Îro yê bêjin hefta mirî yo yek xerîbane feqîrêt mirit û mesela gencit miritin em bêjî sih 40 saliye yê bijin disê yetîmê piş xwe de hêlayî û jin xwe xwe ma wê halê de çi kesî xweyî bikin dika hefta zalamê xwe bide. Ê yê çi kin em bêjî birayên we mirovên we yê xwe kin kum tişti pere yê lêk din yê çi din mirîşik xwê eniza çi yê kum kine û yê milatî bilav bikitin. Çûna hîn vê tişta henê dikî hîn nabêjî vî gencê henê wefat kirî 40 saliye disê yetîmê piş xwe de hêlayî ev pere me kum kirî em ê dîva yetîma em ê dîvê jinga jinûbî xêrtir e çêtir e baştir e lê belê yê bêjitin ji ber navê xwe ne seyda yê bêjin te hefta miriyê xwe jî mane nedan filan kesê hê hê hîn bînî ji ber lûmê xelkê ya û lûmê xelkê ber deriyê we û serê we bikevitin. Tişta Xwedê û pêxember negotî kêr nayêtin em piş miriyê xwe de bikî û em va emelê hene bikî Resulê Xwedê gotiye fehuwa raddun raddun nayê qebîl kirin. Illehî êk bêje ez roja heftê niwêca batiyê çi heye bêje roja çilê 52 sersal ya şiya me hê zêdetir e. Vêca baş xwe re çar rojê ji xwe re jê girtî. Xwedê behsa heftê nekiriye. Pêxember aleyhissalatu vesselam behsa heftê çilê 52 sersalê nekiriye. Tişta hûnê nînitin. Mirovê xêra piş miriyê xwe de bidivekê. Her ca kelîma taze fêm bikin. Her ca tişta wextê mela giş hewa re bêjin, cih de nebêjin wa seyda me em xêra piş miriyê xwe de nekî. Kî we gotiye? Em bêjî ev adetê hîn bêjî dînî de ne. Ev tişta hene piş miriya de tê kirin em bêjî ev batil e. Ji xeyrî wê ne roja heftê, hera roja dehê, roja bîstê, roja tu kengê bî. Lê rojgê bellî neke, roj nînite. Rojgê bellî neke, hera piş miriyê xwe de, hera 100 milyar pere bide. Hera 200 milyar pere bide. Hera destê yetîma bigire, feqîra bigire, hera mirîşka bide, hera xornê bide. Çi vê de nînite ev sedeqe ye, xêr e. Sahabî gijî hatiyane Pêxember aleyhissalatu vesselam got ya Resulallah diya min wefat kir. Û got heger û sax biya û ser riyê dinyê bûyê sedeqe da bo ez jê re çi bikim? Wextê ez piş wê ve sedeqegê bidim, gihê rihê wê xêr çi jê re? Got belê çi jê re? Vê tiştê bikin ji xwe mirovê piş miriyê xwe de xêra bikitin. Lê veke nokta ez bêjim mesela em bêjî yanî ev hefta mirî illehî hîn bêjî ola dînî de heye. Seyda ma em nedîne ma bû miriyê me zarar nexê ji xwe hîn bidî kêr nayê ha. Hera ji xeyrî wê ji xwe re peregê kom bike, hera bide feqîra vê de îcar sıkıntî nînitin. Ser sala mirî nînetin, her salê bêjit ola bikeve serê salê. Çima pêşiya salê te xêrgê bû bay xwe nakî. Ne illehî ser salê bidin. Yani illehî em bêjin roja sê salê bi du salê bi nego illehî sal bikevige dika ser sala bay min hat ez ê xêrgê dibim. Tu bay xwe salê cargê tînî bîra xwe nexwe. Salê cargê tu xêra piş bay xwe de dikî. Wextê em bêjî ev xelete moqe em piş miriyê xwe de tişta nakî nexê. Tişta Xwedê û pêxember gotî bike em ê wê bikî. Xwedê wekîle em ev qot bêjî hîn guhê xwe nadîme ha. En hû hûnê gewya xwe zuhat ke şewara qêra jî dest kelîma jî dibêje hewa ez dibêjim hefta miriya nînitin miriye hewa siba bikeve erdê Xwedê şahide hîn sadên mok hînê wekîne jî. Pê gotina jingo tune bî hînê pê jingo çî. Yani bûyî Xwedê em ji deva adeta berdî ji tiştê xelet berdî hene feqîrin nikarin şave mecbûriye û va pera dine tiştan dine. û gelek tiştên dîn hey yani ser vê hene ji xwe re pera radikine yani gerek ev tişta hene em vê adeta xelet rakî. Û hefta mirî mesela dibêjin şîva mirî. Yanî şîva mirî heftiyê genelde roja dibêjin pêrşembê dine ne êvara înê. Dibêjin ev şîva miriyê me ye. Ev jî nîne din. Yanî şîva çi mirî? Yanî ev şîv ji kî re derketiye? Ji xwe yanî tu dibêjî qey wê rojê tu xwarinê bidî gê yanî xêrê çi jê re ê rojê dî roj ji kûlê nîne din. Hinê bêjin seyda ser saxiya xwe ez ê şîva xwe piştî mirina xwe ez ê bidim. Çawa ne dibêjitin? Kuro me tişta hûlê nînitin ser saxiya xwe me hedîsek heftiya dî belgû bê bîreha xwe dibê de me xwend. Resûlê Xwedê ku sahabî gê çi gotibî gê? Got ew xêra tu ser riyê dinyayê hê hê tu ne mirî. Tu sedeqegê bidî got bedelê hezar sedeqên piştî mirina te bê dayîne. Belkî wextê tu sax bî bide ji bo wî Xwedê bide ji xwe ew ê bê pêşiya te de. Lê nebêje wela ev şîva min e ez niza piştî ez mirim. Vo navo ne derê kî ev nav şewere gotiye. Resûlê Xwedê aleyhî selatu we selam bêjitin fe inne xeyrel hedîsî kitabullahî bêje en gotina xêrtirîn gotina Allah celle celaluhu e kitaba wî ye we xeyrul hedyî hedyî Muhammedun En rêya xêrtirîn, rêya hîdayetê, rêya Muhammed aleyhî selatu we selam e. We şerrel umûrî muhdesatuha û dibêjitin en rêya îşê pîs û xirab tişta piştî dînê me hatiye derketin. We kullu bîd'etîn dalale çi bîd'a derketî jî dalalet e, xelet e, jê nayê qebîlkirin. Vêca eva her tiştik bîd'e ye ketiye nêvbeyna me de û em pê va tiştê henê çîn. Pêxember aleyhîsselatu weselam çi dibêje? Men ehdese fî emrina hâzâ mâ leyse lehu minhu fehuwe raddun. Ew kesê tişta ne dînê me de, tişta min ji hewe re negotî, Xwedê Teala ji hewe re nazil nekirî û însanê û ji ber xwe va tişta bêjit û pêk bînitin, Dibêje ew tişt hatiye redkirin. Men amile amelen feleyse aleyhi emruna fehuwe reddun. Bêje tiştik me emir neda bi hewe. Yek rabe dînê me de emelgê hema ji ber xwe derê xitin. Bêje ya mirov filan tiştê jî bike baş e, qenc e, mane ne xirab e. Tiştê holê bikit, Resûlê Xwedê dibêje min negotibit hewe, dibêje eva henê jî hatiye redkirin. Û qebîl nabidin. Gelê cemaetê, îro me gelek tiştên batil û bîd'e me kirî nê vî dînê henê de. Tişta em bo miriyê xwe bikî Resûlê Xwedê aleyhî selatu we selam dibêjit ya feyda bi divekê. Îza matel însane înqeta'a îlla mîn selasetin. Wextê dibêje însan mirit, emelê wî dibêje hemî tê birînê ji xeyrî sê tişt. Hewa ev gelek car seh kiriye. Û çi dibêjit? Û ew îlmîn yuntefe'û bîh, wextê îlmik feyde dayî xelkê te piş xwe de hêla bit, ev wiha tu bimirî heta ser riyê dinyayê ev dewam bikit, hin wext gotinên te yê spehî û baş û baxivitin pêk bîne ji te re bî xêr. Ew sedeqetîn cariye te sedeqa carî kiribi, te xêra xwe kiriye, têsinikê mizgeftê re, çeşmeyekê çêke, rêyekê çêke, pirêk çêkiye, darêk çandiye, çi însanê menfîetî ji va tişta bibînitin, Hemî ji te re xêr e. Û heta piş miriyê xwe de ez gelek caran dibêjim dara biçînin eva xêr e. Çi veke sedeqe ye, yê bê wê darê fêkiya wê bixutin, bê bin sihga wê de, çi heywanê biçe hêlîna xwe ser wê de çêkitin, hemî bû miriyê hewat bitin sedeqe, eva va tişta bikin. Em vê nakî ya tişta em bêjî bîd'e, xele, tişta Xwedê û pêxember negotî, em ê va tiştê henê pêk bînîne. Ya dî dibêje ew weledîn salihîn yed'û leh. Xwe di werin ya mihim a mihim. Wana hîn em gel hiş diya xwe û bay xwe dikî ya em gel hiş xêra dikî. Em gel hiş em sedeqa dikî. Bêje ew ewladê salihê bû bû deybabê xwe dua bikit ewa henê qebîl bikin. Nexwe werin wextê deybabê me wefat kir em xwe bêxî salih, em qenc bî, em tûbe bikî, em ji dev va xeletiyê xwe berdî wextê deybabê me wefat kir tu duayê jê re bike, îstîxfarê jê re bike. Eva henê bedelê çend sedeqa ye jî. Lê em vê nakî, em xwe rast nakî, wisa ji xwe milê batiyê hûlê ez dînê dibin. Nimêj nedikirin, rojî nedigirtin, nedihatin nimêja înê, wextê boy wa digiha wefat dikir dihatin gotin, Hocam, lütfen gelî bî Yasînî Şerîf okur musun? Ya Rabbî. Û her heftî weca niwa gotin her heftî û her şev têye mala me Yasîngê bixwîn. Kura ez ê xwînî çi? Ha te bû diya xwe bayê xwe çi kiriye? Hoca me ev ji we re digotin, ê min got vê tiştê bikin, di werin vê na. Ya ev qola ye, seyda ye, mana hê ji we re Quranê xwînit yê gewya xwe zuha kir, min pere jî nestand. Hoca ji ber hindê gozê min dikirin. Melên perelî biya ew zêde bû. Hoca me ew jî nestand. Û hoca me ew tişt min digot ez nake jî. Min gel ew edetên we min got er ji xwe re melakê dî peyda bikin, ez pê va tiştê hewa edetên hewayê xelet nayê. Ew ê de em va tişta nakî ji bo miriyê xwe. Lê em ê jî tiştên bîd'e bikîn. Tişta em bo miriyê xwe bikî ev e. Wextê meselekî dîtir, cinoze dikeve erdê. Pêxember eleyhîsselatu wesselam dibêjitin, Men şehidel cenazete hetta yusellî eleyha. Wextê hîn biçî wî cinazî hîn nimêja we bikî hîn wê dê bisekinî. Felehu qiratun ji hewe re qiratik tê nivîsandin. We men şehideha hetta tudfen. Heta defna wî hîn biçî, heta qebrê û em bêjî bêxi bin erdê de û felehu qiratanî û bo hewe du qirat tê nivîsandin. Gotin ya Resûlallah qiratan çi tişt e qirat tu dibêjî? Got mîthlul cebeleynî azîmeynî. Teme du çiyayê mazin in. Hedîsek de dibêjitin teme çiyayê Uhudê ye. Vêca veke miriyê me çêbitin hindî cenazê em çûyî me ser nimêj kirî sadê heştî nimêja nakin. Hatine wê dê dê destmêj tên cih destmêjê jî li wê dê hazir e lê nayê nimêja ser mirî nakitin yê xwedî wî kêşî ser kirî. A dî çi? Ya ya hedîse ya Resûlê Xwedê gotî piş miriyê xwe de bike. Kurên wan e, keçên wan e, birazgên wan e, em bêjî çi bikin? Ya va tiştan qenc û baş nakitin. Nimêja cenazî bike ser miriyê xwe. Ji nijî dikare bikin. Wextê em bêjî li piştê bitin, hon cihek misayît hebitin û hon em bêjî xwe xwe bikitin. Ê mesela em va tiştên hene nakî û em ê biçî em bêjî hema ser tirba wî ew jî mirovê me ye. Em çingo hon cîranê me ye. Bila nebêje wela filan kes nehat ser ziyaretî. Me filan kes wê din nedît wextê me veşartî çavê me li hemî kesê ye jî. Wekî tu wê heynê de jî tu wê şînê de jî însanî çavê gelê însan o yanî subhanallah te şîna xwe veyî lê zanî kî hatiye kî nehatiye. Şîna xwe vebe, derdê xwe vebe, qehra xwe vebe. Ev jî meselekî diye lê wê de tişta em bû cinazî bikî ev hene ye. Pêxember aleyhîsselatu weselam bêjitin ew însanê û nimêja cinazî bikitin wextê hedîskê de dibêjitin 40 însan ser nimêj bikin. Hedîsekî de dibêjitin Sê saf welê jê re tercîh bibitin, hemî bûyî mirîd bitin kefaretê gunehê wî jê re bi xêr û jê re bitin îstîxfar. Yanî ji ber wê çendê hindî mirov nimêjê ser miriya zêde bit xêrtir e eva helê. Xwedê wekîle min di vê mesele di vê dê me vî memlekeyê de çi çêbit? Hin tişt ne destê me de ne pê min tinê jî naçêbit. Cinazên me mesela di duwê sê şevê jî çêdibe em diveşêrîne. Erê Pêxember eleyhî selatu weselam gotiye zû bikin cinazî de zû veşêrin. Lê belê ne ev qo zû jî ji bo Xwedê saet sê çorê wê qerîsegê wê berfê de wê sarmayê de 10-15 însanên wî miriyê xwe hezayî cihê devşîn û diveşêrin di heta sahareka nîv û nîva rabin wela filan kes wefat kir. Hemû di sê saet dî bisekinînin mayê çi çêbin murqê hey çi kelexî nayê bêhjê nakevikê Yo di sê saetkê bisekinin gozê milatî bikin, hindî însanê bê ser nimêj bikitin, eve jê re xêr e û dua ye. Milê batiyê çi dikine? Yo we ji xwe zêde bî, wê ca em qarşî ro de jî bî lê we tam kiribî edet. Mesela îro êk mir, wê rojê de naveşêrin. Bêjin sibe murq her mizgeftê seyyar murqê we hene. Bêjin sibe mesela piştî nimêja nîvran, piştî nimêja êvarî filan mizgeftê, piştî nimêjê em ê nimêja filan cinazeyî bikin. Hingê milat ji xwe hemî komit bikin. Ya we welê muhim e, wê car jî hereketek ne sipeh ye tabî mekruh e. Wê car em dibî du sê saet bî inşallah gerek sixintî nebitin. Xwedê Teala Azza ve Celle me cemî'ê tiştên bîd'a û xelet biparêzitin. Xwedê Teala Azza ve Celle rehma xwe li miliyên me hemiya bikitin. Em dîsa dibêjî wextê bangî jî hat. Ev heftên he sersalên he şîva milî dînî de nîne yê va tişta bikitin xelet e, şaş e, Resûlê Xwedê dibêje fehuwe reddun hatiye red kirin lê ji xeyrî vê pişt miliyê xwe de xêra bidin, sedeqa bidin û em bêjî tişta qenc bikin vê de siqintî nînitin. Lê li ser navê dînî em tiştkê bêjî delîla me nebitin ew tişt îcar nayê qebîlkirin. Xwedê hê gelek tiştên wayî Lê wê car hîn sûn 20 deqe 15 deh deqe milat têtin. Ji ber vê çendê gelê tiştê me jî dimînitin. Hîn xêra xwe her cot piçidî zîtir bê em bikarî pitir bikarî bêje. Ermanê 20 deqe 25 deqe nîv saetê jî hîn bê yê gelê feydî şilamê jê bibînîne. Xwe dibe jî wextê wê tang em nikarî zêde dirêj bikî. Ya em tişkê ji xwe re jê bigirî Xwedê ev we'zên hene pitirînê wê. Xwedê Teala Azze ve Celle roja qiyametê me gel nebî û sidîq û şehîd û suleha heşr bikitin. Rabbê alemê cih miriyên me hemiya bêxitin cennetul firdews. Heyatek li ser îmanê, mirinek li ser îmanê bêxin nasîbê me hemiya.